چکدارên Daişê berê vê sibehê carekedin êrişî bajarê Hesekiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û şerûpevçûn di navbera wan û hêzên rejima Sûriye û çekdarên berevaniyan niştîmanî de rûdan. Rewangeha Sûriya mafê mirovan di daxuyaniyekî de ragihand ku çekdarên Daeş êrişî bajarê Hesekê kirin û di encam de şerûpevçûn di navbera wan û leşker û alîgirên rejima Sûriye de lê başûrî bajarê Hesekê rûdan. Li gorê daxuyaniyê çekdarên Daeş destpêkê otomobîleke bombekirî li nêzîkî girtîgeha zarokan ku dikeve başûrî bajarê Hesekê de teqand û piştre êrîşa xwe bi ser hêz û alîgirên rejimê dest pê kirin. Herwiha çekdarên Daeş roketeke arastî tankeke hêzên rejima Sûriyê kirin. Di encam de ew tankê ji nav birin. Çavkaniya navborî diyar kir jî ku zanyariyên piştrast di dest de hene ku hêzên rejima Sûriyê çend navçe lê başûrî bajarê Hesekê ji dest çekdarên Daişê derxistine. Hevdemê çekdarên Daeş otomobîleke bombekirî lê bajarokê Tilibrak teqand û heta niha jî zanyariyên derbarê ziyanên maddî û mirovî de ên şerê Hesekê û teqîna Tilibrakê de nehatiye belav kirin. Ji alîkî din ven û çeganê arkê li Hesekê ragihand ku hêzên rejima Sûriye vê sibehê ji çiyayê Kewkebê ku 10 kîlometran dikeve rojhilatê Hesekê pêgehên Daeş li gundên Sebasgur û Dawdiyê û Abyad yên li başûr û başûrê rojhilatê Hesekê top baran kirin. Nûçeganê arkê li Hesekê herwiha ragihand ku balafirên rejimê bi bermîleke bombekirî gundê Dawdiyê bombebaran kirine û hînê tu zanyarî li serê encama bombebaran kirin û topbarankirina rejimê ji pêgehên çekdarên Daişê re nehatiye zanîn. Beriya çend rojan jî çekdarên Daeş êrişî bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê kiribûn û texamiftiya Kurdan jî bi 3 topan topbaran kiribûn û tenê ziyanên maddî hebûn. Di van şerûpevçûnan de tenê hêzên rejima Esed û çekdarên berevaniyan niştîmanî ku bi ser rejimê ve ne şerê Daişê dikin. Di demekî de ye ku Partiya PYD û hêzên bi ser ve dibêjin wan Daeş ji bajarên parêzgeha Hesekê dûrxistine û ew gihiştine Çiyayê Abdilezîz.